Hozan Şemdîn li bajarê Koln ê Almanyayê konsereke têr û tijî pêşkêşî muzakhezan kir. Konser bi stran, şano û duatan di nava cewşeke mezin de derbas bû. Tev çand û koma berxwedan jî plakateke spasiyê dan Hozan Şemdîn. Lê me hêdî vî wextê televîzyon vebû bi pê re hemû derê welê televîzyonê me şikir bi sedan vebûne. Lê gelekî wê demê zehmet bû çend meha yê me teknîkê mêze dikirin gişt biyanî bû. Pê şeş heft cîwanê me hinekî çûn qursê Em bêjin fêrî rejiyê bûn, fêrî montaja bûn, fêrî edîta bûn. Zemanê heta nuha navê xwe bi qencî li ser devê me lalo her diranê Wela şerê şerê min û vî mitranê. Serayê qurban befekê li me bariye Bê nik başê vilinca dila. Em jî zêde dirêj nekin. Rastî dengbêjî bîra Kurda, weşartiyê, hezkiriyê Kurda, qêrîna welatê wî bû. Yanî bi her awayî resentiya çand û hunera Kurdî dengbêjî ye. Yek kes jî ku îro jî pêşengtiya vê yekêdiketinê nebe kî şopdar, pêşengiya vê şopdar.